Hawirdekirina berhemê çandinê yê biyanî bo Herêma Kurdistanê bûye egerê dilgiraniya cotyarên devera Duhokê. Bo vê meremê jî Lîjna Çandin û Jêderên Avê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê bi amadebûna layenên peywendîdar kombûnek girê da. Piştî bi dûmayîhatina kombûnê jî di kongrekê rojnamevanî de derencam û biryarên li dûr vî babetê hatine dan, bo dezgehên ragihandinê hatine berçavkirin. Xala yekê ev e ku lijnek bête pêkînan ser astê her qezayekê ku dairet me'nî tê de ser astê qezayê hemî kom bibin li wê rê û dîvçûna vî babetî bikin ser astê qezaya. Xala duwê ev e ku rêveberiya ya gumirkê baştir dîvçûna vî babetî biketin ew haletê diyar bûn bo me ku bo nimûne baca duristayî nehate wergirtin an kemiya ew hatiye yanî hatiye înan kêmtir e ji wê pitir e ji wê ewa ku baca jî hatiye wergirtin ev e bête zabitkirin. Xala sê ev e ku zalgeh jî vî karî rolî bibînin ku diyar e ku mirk li cihê taybet in çend cihekan e bes zalgeh li ser astê parêzgehê evî babetî dîvçûneka vî babetî bikin. Her wisa ev rû keda hate behskirin ku ew çên bêjin berhemê mumkin bit meselen rêveberiya giştî ya çandinê li Duhokê biryar li ser ditetin ku bête qedexekirin çimkî berhemê Duhokê têra me heye û mihtacî derve nabite ew bide bête dan. Her wisa rêve yanî nivîsareka taybet bo Wezareta Çandinê bête firêkirin ser babetî. Peyam pisyara wê çendê kir ka boçî wan tîşkî xistiye ser pitat û bacana Îranî wekû babetê henardekirinê, Serokê Lîjna Çandinê bi vî şêweyî bersiv da. Pitir ya Îranî tê tûn eve jî egerê wê eve ye ku sê xalê serekî ne. Yek ji wan eve ye ku babetê ciyawaziya umleyê ku dibite egerê hindê ku ya erzan bo pirast didin. Ya duwê eve ye ku hikûmeta Îranê diyar e piştevanê cûtayê xwe diketin yanî nahêlê xwe sar bitin. Ya sêyê jî îhtimal e babetekê siyasî bitin bo tijîkirina ya şên bijin sîka ya Herêma Kurdistanê. Di niha de parêzgeha Duhokê pitir ji 20,000 tanên pitatê berhem tînît û ev rêjeye tişê dixwesta Herêma Kurdistanê hemiyê li ser pitatê dabîn ket. Her wisa bacan û gelek fêqî û keskatiyên dî jî têra pêtiviya navxweyî dikin, lê ji egerê hatina berhemên biyanî, berhemê xwemalî hatiye piştguhxistin. Ev e jî di demekî de ye ku bac bi rengekê durist ser berhemê biyanî nahête cêbecêkirin. Welatê me hemû Silvaneya û Sîfreya, Fabioleya û Kolompioya û Arizoneya yê ameten mihafizê Dihokê û bitatêkê gelek ciwan a. Dê çim bitatê şwêrê kerin ya me nakerin û bitatê dê înin bê gumrik, qarçax dê înin. Parê Îranê wê mirî bo yê felahê Îranê feyde ya bes em xusaret in. Dê ya we kerim 400 ya me nakerim 400 û bêjin me bacê daya. Baş e wextê 350 dînara bacê bidin û çiniş Îranê bînin, ba çawa divêrê dine bi 400? Çûnîka diçim pitatê Îranî înim, dê me nefêsê dene min, gumrika xwe kene binê berîka xwe, dî me wela memnû e tu firoşî. Me nefêsê li hudûdê Tirkî yê dene seyarê xwe çite New York, kes nabêjte bo çi. Çunkî me nefêsa xwe wergirt û xilas. An bila we neken, an bila vê neken kakê min. Çûnîka bine elwê pitata me bigirin, min me nefêsa dayê û heqê xwe yê dayê û gumrika xwe hemî kamil kirî, wela vê memnû e tu firoşî bo çi memnû e? Ba bo çi memnû e te me nefês daye te pare kire berîka xwe. Û tu zanî memnû e kîtaba wezaretê bûye temîn bîl hemî nuqtet hudûdî. Sererayê wê çendê ku hikûmet weko pêtivî harîkariya cotyaran naket, hatina berhemê biyanî û cêbecênekirina bacê jî wekiliye ku bazarê berhemê xwemalî yê lawaz bît û cotyar jî yê zerermend bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.